Li bajarê Amûdê Encûmena Kantona Cizîrê biryar derxist bi paqijkirina tevaya taxên bajar ji Gemarê herwiha kampanyayê di roja berdewam kir tê de şaredariya gel pêverabû bi alîkariya komînan. Yani براستی ev heyvek do û ji xwe berê jî hevalê me ê berî me jî bi vê meselê paqijiyê radibûn û teqsîr nedkirin lê anakê em dixwazin daha xurtir bikin ji ber em bi rengekî şaristanî lê dinerin em milletê xwe wê hişmendiya wî biguherin ew zihniya gilba em hişmendiyek din têkin serî di her yek xwe bibînin berpirsiyar. Em ez wek hevseroka komînê yani beşdarî vê hemlê bûn û hemîsazî û hezmaya endamê meclisê yani giş beşdarî vê hemla paqijiyek bû ji ber paqijiyê ne ser esasê ne ser mesulîya şaredariyê ew hevseroka yani paqijî ji mergişa lewazimê insaniyetê gişî û daxwaza me hemî millet bê muşareke vê hemlê bike yani paqijî tişkî dirûrê ji mergişa re ye. Di kampanyayê de hin nişteciyên bajar jî bejdar bûn lê ev kampanyê rastî estengiyekê hat ew e xala hişyarkirin an tewiyekirina nişteciyan ji kampanyayên paqijkirinê re tevî belavkirina proşoran. Ez wek jinekê ji bajarê Amûdê midî ev însanana alîkariyê dikin û van şar agişa paqij dikin min jî xwe tevlî wan kir û min dixwast ez jî alîkarîkê bi wan bikim ji bo em bajarê xwe paqij bikin ji vê Gemarê ji vê qirê jî. طبعا يعني بري دو يعني هفسروكي كومينا قش ملت حرب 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 ملت حري شيار كرن بنواي حملاك كله تشبب اسبهم شون ام باقجي بكن ام بردريانش كمديت حمامات زباله خو Gemar خو قش خصن كيس Germa havînê xurtir dibe û pêrek gemar û nexweşî zêde dibe, herwiha ji erkê, hersazî, rêveberî û nişteciyekî ye got li bajarê xwe miqate be. Kampanyayên wisa ne bese tenê paqijkirin lê divêyî kampanyayên şiyarkirina millet pêre were meşandin ta got bajar ji hemû aliyan ve were paqijkirin. Ciwan Kurdî Orient News, Amûdê.